روش باش تماشاوانên hêja ez Emîra Murad vê bernameya Rihindên Diyasporak wereme. Gelo hûn dizanin îro rewşa diyaspola Kurçiyan. Îro li cîhanê 5 milyon Kurdistanî belav bûne. 1 milyon û nîv li Asya Navîn, Qefqas û Rûsyayê dijîn, nêzîkîn 3 milyonan li Ewropayê dijîn û 400,000 jî li Amerîka, Kanada, Avustralya û Nû Zealand dijîn. Divê em bipirsin, gelo pirsgirêka serkeyan diyasporan Kurçiyan. Bersif ev e, destgeh û saziyên xwe neteweyî çênekiriye. Di siyasetê de du ektor hene, yek partiyên siyasî ne, yek jî rêxistinên nehkomî û sîvîl e. Mixabin di nav Kurda de tenê ektorên hizbî rol dilîzin û heta niha ektorên medenî nehatine meydanê. Mesele jî ev e ku hemî diyasporayên cîhanî dirêka ektorên medenî ve têne damezrandin. Ji xwe ektoran medenî nebe, diyaspora jî qet nabe. Gelo dem nehatiye ektorên sîvîl diyasporan Kurd damezrîne. Bêguman dem ji mêj ve hatiye. Temaşevanên hêja ji bo em berdewam bikin ve bişopînin, lay bikin û abûne bikin.